Ciyê pêxember, nebî, sehabe, ewliya, şêx û mişayixan, arifan, aliman e Diyarbekir. Kêfxweşî û şahiyana seyyah û gerokan. Warê Nasirul Xusrev. Warê diyarê Ewliya Çelebî. Şewqeta Keyhusrev. Nûra çavan yê Siltana ye. Hêviya Selaheddînê Eyûbî ye. Hafizeya şaristaniya ye. Dîrok e, çand e, kevneşop e. Bêguman muzexaneyeka servekirî ye Diyarbekir. Hafizeya kîtabeyan e jî. Wek arşîvekê ye Diyarbekir. Bedîuzzeman Ebûlîz Îsmaîl bîn Er-Rezaz El-Cezerî warê wî ye. Ciyê efsaneyan, ciyên meseleyan, ciyên çîrok û çîrvanok û destana ye Diyarbekir. Warê mêrxasa ye, egîdan e, pêlewanan e. Paşnavê Diyarbekiriyan e camêrî, xweşmêrî û ehlîbeytî ye paşnavekî wan. Di sala 639 de ku ev der tê rizgarkirin, di 27ê Gulanê de van sûrên ku hûn dibînin dergehê yên fethê de 27 heb sehabe di wî deriyê ku yê bikevin nava Diyarbekir de şehîd dikevin. Ciyê warê şehîdan e Diyarbekir.